تماشاوان نجا بخيراتن برنامه ما جیهانا پیرتکان ابدو محبوب هاوین کت نابره از فاطمه تعطیل دابون تعطیل تا فاطمه خان چاوا در باس بو ولی باش از جمع فامیلا خو عائله خو بوم مالباتا خو بوم خوشگو بری خو خوش در واس بو tabii خوش در واس yani ev kekeye xel dibêjin dema tatilê insan pir kitap dixwîne tejî xwend yani te kitaban xwend kitabên nû tabii mere cidu her mere insanên dibîne havalê xwe dibîne erê ez karim bêjim ez wek te kitabên nû yani te çi xwend kitabên nû te çi xwend çi kitap te xwend Ama çayım İzabel Allende desteği mi de bu? Te Allende. Ha, az gelek şey hazdıkım. Çend mehe desteğimin daye az min nefendiye. Ha valla. Çend mehe. The House of Spirit bu bir hoş bu ya. O mu tabi Portugal Recep Dildar xwend. Aşkesti. Nereye? Çawa te aciband yani em nikan ne libraye em karın ama ser beybin. Na, kitabet muhteşem. Kitabet rasti muhteşem. Rasti dibêjî. Rasti yani tiştên yani zahmet xwendin avê çünkü çîrok pir giran e lebelê bi zimanekî zelal û xweş nivîsandiye yani insana dike bixwîne dur mere ji xwe tabii mijar jî enteresan e ne yani em bêjin li Kurdistanê milletên olên nes zêde evkin xurtin bi hêzin hene ev tabii ked yani problem dikişînin problemên rojanî jî dikişînin tarîxê de jî werbûye pir tade kişandine ji bo wî mijar jî enteresan e ka vê çaxê em ban evkê bikin ban Recep Dildarê bikin tu dixwazî berê naskirina wî merhaba ser cîhana pirtûkar e silav ji Seyda û Fatma re ew sersera gelek spas em pir memnûn em pir memnûn yani tu li virê em karin ser pirtûka tevter bipeyivin û bi temaşevana jî naskirin bidin ez jî kêfxweşim ku bername we de mêvanim û bi we re sohbet dikim kêfxweşiya xwe tînim ser ziman tu jî zanî yani em armanca me nivîskarê Kurd bipeyivin û zaten o naskirin bidin û em dixwazin Kurdê de jî gelek bixwînin yani gorî me bi rastî ez dibêm nivîskarê Kurd mucize çêdikine bê pere rûdinû xwe wexta xwe didin dinivîsînin xwe wî zimanî xweş fêrm dibe yani ne mektebê ne üniversite heye ji bo wê û hûn rûdinin romana çêdikine edebiyata tîne helbesta dinivîsînin yani ez dibêm gerek peyvek Kurdayê gerek werin destê we maçîkin em xizmetkarê milletê xwe ne xizmetkarê zimanê xwe ne û em misyonerê zimanê Kurdî ne ecî we fehm dikim were rastî nebêje yani nav nivîskaran da herî zêde pere qezanc dike Recep Dildar e yani pere qezanc dike kitabên te çapa duyemîn hema dikin yani her kitabê te rast e çapek em bêjin Orhan Pamuk 200,000 500,000 çapa me 1000 Ama em hevîdarim bira nivîskarê Kurd giştik yani tiştê dikin gorî wê jî çikawê bibînin çi wext ziman fermî
Bu fermi de dibistana de hat xundin zarokê me de dibistanê navîn de lîseya de üniversiteya de bi zimanê xwe xwendin ve çaxê em di perejê qezenc kin lê ne ez emrê min têra viyan nake emrê têra viyan me jî têra ev inşallah bike inşallah ev inşallah em bêhêgîne Nukaz dibêjim bila Fatma Xan hinek behsa evkê te bike yani nivîskariya te bike cemvê heye Fatma hinkî behsa evkê bike nivîskarê me bike Çünkü em nizanin temaşe merekiye ête nas dike ez zanim pirin li berêzê hevekê kal bikim îro me got em ê ser romana Recep Dildar aşkestî bisekine Recep Dildar li sala 1958 li Diyarbekirê hatî diniyê li Kırşehirê dibistana mamosteyî xwendiye û li Diyarbekir jî qasî 6 sala mamostetî kiriye piştî wê ji bo fikrê xwe wek ketî hefsa Diyarbekir 4 sala 4 sal ne hindik zarokek çê dibe dipeyve dimeşe û bavê wan hefsê de ye yani we wexta me gişadî hîn jî gelek nivîskar û însan ji bo Kurd ji bo fikrê xwe dikevin hefsê tabii we heye o nizanim ez ê bipirsim tabii der hefsê dewe çaye dinivîsan nedivîsan jar gorî ez zanim du romanê te derketî heya niha yek sala 2020 leqate belê 2018 derketî dûrdîs çapa duyemîn çêbûye û vê carna jî vegerandin dike vegerandinê wî ji Türkî Kurdî kurmancî yek devrane a Seyit Alpê adî jî a Selahattin Alî Madonaya bi Montê Kurk moya Tirkiyeyê xwendibû çend sal berê û çîrok henin şikefta xwe kuştinê du xezalekê kitana spî doşe û helbest henin kewê canê helbesta wî 2003 wer xuya dikir bi helbestê te dest pê kiriye dûr çîrok vegerandinê wê de roman dest pê kiriye ew girêdayê hinkî ji emrê min e gava me zimanê Kurdî elfabeyê nas kir bi tenê kitabên helbesta ketin destê min bi tenê kitabê cegerxîn me xwendin me çîrok û roman bi Kurdî nexwendibûn me helbest dîtin bi helbestê dest pê kir ew tiştek gelek normal e pirsa te ya dinê te got we di zindanê de gelo tiştek nivîsiye di dema me de di zindanê de hew me îşkence didît û lêdan dixwar ji berê me tiştek nenivîsa rast tu kîja sala di hefsê de bûye çaye 82 heta 86 wow wê çaye felaket bû tabii rast derbasiya mezin yani derbasî باشه yani tabii Kek Recep bi evkê xwe jî yani malbatê xwe jî malbata entelektüelî yani hizavî evke helbestvan e lawkek wî heye kitabê wî heye li evkê ev psikolojî Kurdî bûne li vêrê dinivîse makale dinivîse yani malbatekî entelektüel şura evkiriye çêkiriye yani demezran diye çar zarokê me hene her çar jî bi Kurdî dinivîsînin her çar sê hebcê kitabê wan hene xwedî kitabin lê yek jê hîn kitaba tune di kovara wana dinivîsînin wan malê Kurdî dipeyivin yani hûn giştek elbet yani em malbata Kurdin yani
Diveyem Kurdî mi peyvin? Yani ne yapayım zamanı da mı peyvin? Peyvin na. Yani tuzan tabii var ya. Bir sava ne pirseke rastı. Na. Malbatı Kürt, mala xuda Kurdî peyvin. Ev rastı. Le bele her mal ne var ya emşi zanen. Bele. Kek recep ez dixwazim yani dixwazim bibim nivîskar. Yani dixwazim binivisim. Yani çi bikim, çava karim binivisim, çava çi janrê ez karim binivisim. Gel ez pir bixînim. Yani xwendin Divê pêşiyê tu ji xwendinê hes bikî. Hevesa te ya xwendinê û nivîsê hebe. Yani ev ya wekevkê bifikire tu qedehê tijav dikî demek paş te di ser re diçe. Eger qedeha te tijav bû di ser re çû wê çaxê tu karî destê xwe bavêjî qalemê. Berî her tiştî xwendin lazim. Yani gava mere nexwîne, mere nikare binivîsîne. û eger tu Kurd bî, divê tu welatê xwe nas bikî, dîroka xwe nas bikî, folklora xwe nas bikî. Yani gava zanîna te ser van tişta hebe, paşxana romana te, çîrokê te xurt dibin. Yani pêşî xwendin e, ez vêya bêjim. Pêşî xwendinê dibêjî. Yani bu yani metodoloji çava tu karî ek bikî. Yani çava bimejî, çava. Min li gelek jiya gotiye, jiyana her malbateke Kürt romaneke veya deh roman tê de ne. Yani tu destê xwe bavêjî kê derê roman jê derdikerin. Ez bi xwe di hişê xwe de romana xwe disêwirînim. Yani iskeleta wê di hişê min de çê dibe. Dibe ki ya 6 mehebe, 3 mehebe, salek be. Her ro yani tüm de hişê xwe de tiştek lê difikirim. Paşê zivistanek 3 meha rû dinim cê xwe û wê romanê dinivîsînim. Yani wisa çê dibe. Yani pêşî ez di hişê xwe de romana xwe çê dikim yani. Yani ez nika yani dema hema min kitebên te leqat doje û şikestî û kitana spî min vana xwendiye. Mesela em bêjin tu pir xweş karakteran çê dikî. Dema meriv tişkî dixwîne yani gelek karakter te nav du dilî da neke yani tu nebêjî yani ev karakter berî tiştekî digot nika tev li hev nagire yan jî berî tiştek çêkir kir niha li hev nagire tu yani dema dixwînî du dilî da namînî karakterê te sağlam e. Divê tevna çîrokê sağlam be. Romanê de çîrokê tevn pir mühim e. Ve tevna romanê sağlam tudeyne. û tu bi rastî evkê jî yani em bêjin dema meriv dixwîne mesela şikestî jî were ye, lekat jî werbû yani dojeh jî werbû. Dojeh tabii çîrokin çîrok bû ama deherikiye yani ek dikir wek em bêjin serê xwendevan da sinemografik wek sahne berçavê te da dimeşe diherike çê dike pir baş bû pir kêfa me. Sebeba viya ji du tiştane yek jê divê mere civata xwe baş nas bike. Ya tu civatê baş nas nekî tu nikarî wê herikbariyê bidî romana xwe jî û dibe tu serdestê zimanê xwe bî. Yani di nav kurmancî de mezin bûbî. Paşê tu bûyî 20 salî 30 salî tu kurmancî hîn bûyî ew herikbariyê tu nikarî lê zef dikî. û Siûdek me dinê heye di nav jiyana Kurdî de me berî teknolojiyê jî dît me piştî teknolojiyê jî dît. Em di nav teknolojiyê dana dijîn û me berî teknolojiyê dît. Yani me dema elektrîk tune bû dît. Bi çirayê ronî dibû me dît. Sobet tune bû me dît. Li ber tifikê me xwe germ kir. Yani telefon tune bû me dît. Ana zarokek 20 salî 30 salî jiyanek bê telefon nikare bifikire. Yani me jiyana civaka Kurd
جت سال و برد ناس کرد فقط زاروکن آنا 20 سالی اوه جویا بپارن yani جویا بپارن ancak da kitaba da duxuynin ya jiyeke gohdari dikin me bi çavê xwe dît ev ji bo nivîskariya Kurdî Suudekê nifşa me dibêjim yani ne ji bo xwe ji bo nifşa me dibêjim kek Recep Fatma biborîne yani belkî pirsata hebe li ser kitabê tî pirsê xwe ez ê ser şikestî peyvim nika kek Recep mesela nivîskarên international nivîskarên navnetevî vek mesela Dan Brown mesela kitabê xwe ya Davî da ev çi dibêjin mejiyê em çi bêjin jêra mejiyê ew yani yapay zeka çaba em Kurdî bêjin Çekirî mesela karakterê kahramanê wî yê yekemîn mejiyê çekirî belê bahsa ew ketki destpêket ki romanaviya destpêket ki mesela ev dostên nana Davî ev bu mesela her tiş li ser em bêjin tu zanî em sembolîst e li ser sembolan çîroka xwe ev dike çê dike ama kitabê xwe ya Davî dîşa li ser sembolan bû ama li ser teknolojî çekir yani ser kompütürê yani kahramanê wî yê yekemîn kompütür bu kompütür bu yani destpêkin ev romana ew destpêke yani ev bu mesela dostên Empedokles belê Amin Maluf mesela ev jî em bêjin çîrokên tarîxî dinivisand ev çêkirina wî ev bû niha mesela kitabê xwe ya Davî da tiştên din hat bi tiştên din yani min tabii pir neajibanda ev ama yani ev kevî ama kitabê wî ya Davî li ser yani teknoloji jî şoğland tu jî yani projeyekte wisa heye projeyekte tişkê cuda yani projeyek min bi hevalek re çêkir lê hevalê min bêbext derket çi bu heval Xwedê hez bike em ê wê proje berdewam bikin yani ez hêvîdarim em ê wê projeyê çêkin yani yani evkete heye yani em bêjin tu xwazî tişkî werçekî ne rast mesela de her romanê de ez mijara xwe diguherînim yani ana romana min nû bêjan e van roja ew çap bibe tiştek dinê yani ana tu bixwînî tu wê şikestî bidî berev hev tu nas nakî yani tu nabêjî viya nivîskarê şikestî viya nivîsiye tiştek dinê ye hêvî dikim tabii mesela lêqa tu şikestî jî cuda ne yani belê yek bi tamamî li ser Kurdayê şikestî jî em bêjin wan dîn û milletên ku ji Kurda jî teededî tune ne tenê ji dewletê yani ji Kurda jî teededî tune tabii ev mijarekî yani hinkî nazik e yani hinkî nazik e zanim ço dikê kula mozan yani vek lê divê mere em bêjin dilê nezana miz nede divê mere bi nivîsê xwe piçek dilê wan jî bêşîne rastiyê raxi berçava ya tu rastiyê ranexî berçava ew ê her tim ew xeletî bimîne yani eger ez bêjim em Kurd devletek Suniya vakin û Aleviya qir bikin yani dibe yani vî tiştê em karin pişta vî tiştê bigirin divê em muhalîf bin viya rexne bikin di dewra wan de jî wî tamam mîrê Kurda hebûne lê wek Suniya tevgeriyane yani Êzîdiya qir kirine Süryaniya qir kirine yani nabe em pişkiriya vî karî bikin yani divê em vî karî rexne bikin ki carek din ev tiş çê nebe pêşiya vî tiştiyan yani tu dibêjî bi
netev perestiya Kurdan da tişkiver heye yani tarihi de bu ye ama nuka dem demi modern da dijin. Demi modern de bixoybune ev şikestiye. Bixoybune de netev perestiye yani ligor din nene tevger nel gori dine. Fakat deyedin adı tevger به پرانی لگوری دینه و امبیجن یا ازدیا جه عربا و جه عثمانیا زیادتر میره کرده قر کرنه یعنی ام ازدینه کردن ما net اگر ام بحثا نتوار پریه بکن ام چاوا وانج ناف درخم yani نابه yani ama مقصد من نه اوکو دبی ام هرن لرزوان خن مقصد من ام تری بخون ve em rehre bikin reya rast bibinin. Dibiklu education çarıkın yani. Evet. Na veya pır mühim yani gorim fikramı ve mesela diloka kurda bu ye. Em giş zanen lebele kes naxwaz xoşki pır bi zaman bide zede. Lebele texisti ortaya te goti ki biner. Mesela vareyi. Kurd çawa eziyet dayuan. Gerek em bivînin û em vê şerma xwe vê zulma xwe nas bikin nav têxê û gorî wê hereket bikin. Ne were be em nijadperestî nav xwe nikarin bavîjin. Belê. Ez we fam kir. Plan û proje ê dewletê ye. Erê. Plan û proje ê dewletê ye. Fakat hinek malbat û axayê Kurda ji dewletê re bûnû çete hem mal û milkê wan talan kirine û hem destavêdên keçû qîzê wan yani. Yani ev dewre dawî de dewrê wexta mîra de hîn xerabiye em bêjin keçû bûkê wan firotine bajarê Musulê Baxdayê nizam kê derê vana belgeyê Osmanliya de jiyane yani. Erê we. Zaten pir başkirî kala jina çawa mesela tecavüz, mesela revandin, mesela din tekiriye xelk şbîr dikin tiştê were. Lebelê jinika jî wek çîka dibîn, wek malê xwe wek mala dibîne, wek deranê der jinika jî talan dikin. Yani li ciyekî şer hebe zirara herî mezin jin dibînin jin talan dibin, tecavüz jina tê kirin yani. Ew li bin nika diçin yani. Na. Ne silah destê wan heye ne tiştekî zîlên were dikin tabii yani. Zulmak mezin hatı bu serê wan. Yani de şikestî de qehremanekê navê Sara ye. Erê Sara pir. Ev şexsiyetek rastî ne. Piştî pazda 1915 2 sal ji ortê wenda dibe. Xwedê zanî di destê kê de yani. Kîja talankarî de kîja tecavüzkarî de ye. Xwe xelas dikir tê ama bi halê miritî. Erê. Bi halê miritî berê jî lê xwedî dernakevnê dî yani. Na. Yani halê nefsa jinê ew yani wê çaxê. Erê. Naxihundir fakirê orta raketê sibêtê berderiyê wan û mêrik nîşaniyê wê ji bo wê dimre jê hez dike lebelê naxihundir. Ürf û adet hene diya wê nayle dibe wê tu zewicî yedî. Ew jî tişkî nak, mêrik jî tişkî nak yani. Ew jî heye. û fakirê bi halê xwe tê dimre. Yani derveyê mijarê ye hinkî ama yani em derbas bûn ama kek Metin pirsiye gotiye romana Kurdî di kîjan astê daye. Vay hat ser ekranı. Erê romana Kurdî da asta romana cîhanê de ye. Ez vîya bêjim. Yani me dereng dest pê kir. Yani li Bakur me dereng dest pê kir. 2010 de yani romana Bakur hat nivîsandin. Li Swedê hatibû nivîsandin salê 1990 wan de
romana kurmancı peşin Sovyeta kevn hat nefsandın. Yani peşen gibi Arapça moyu. Fakat İro li başur derfet teketi destivan. Ji salê sî de heta niha zimanê em bêjin soranî li üniversiteyê tê xwendin, zimanê fermiyê, ji ber wê li wê derê ziman hinek din pêşket û romanê li wê derê tê nivîsandin, yani jê me hinek din pêştetirin. İro insanên wek em bêjin Bextiyar Elî û heta nihayî û yani gelek nivîskerin. Nivîsarî randin İngilizî. Erê. Ême jî yani li Bakur jî romanê gelek Kurd de îde dikevin meydanê. Em ji romanê xwe şerm nakin, em ji romanê xwe fedî nakin. Çünkü em zanin ki romanê me jî êdî di qada cîhanê dikarin jî bigirin. Ji welatê xwe mere ber bi navnetewî vê diçe. Yani roman ji welatê xwe dest pê dike. Tu li Markûz mêze dikî welatê xwe, bajarê xwe û xelkê xwe nivîsandiye ji wê derê bî navnetewî. Folklor mêze dikî derdora malbata xwe û navçeya xwe nivîsiye ji wê derê ber bi navnetewiyê çûye. Yani Türkîce ême jî em ê welatê xwe binivîsînin, bajarê xwe binivîsînin, xelkê xwe binivîsînin. Bê Suudiya me çi ye? Dewleta me tuneyê. Ji ber ku dewleta me tuneyî piştgirî tuneyî. Piştgirî tune bi tu nikarî derkevî navnetewî. Hinek nivîskar bi imkanên xwe em bêjin wanê li Swêdê ne, li İngiltere ne, li evkê ber werdigerînin zimanê din. Ama em ew derfeta me tuneyê. Çünkü devlet me tuneyî piştgirî nadime. Em bihêvînekî rojekî saziyên me çêbin û li nivîskara û edebiyata Kurdî xwedî derkevin. Wek bibe eger çî bibe salamê pêşî planê min giştik cî bi ez ê rûnîm nivîskarê romanê Kurdî bikim İngilîzî vegerînim. Gelek baş e. Salamê pêşî ancak ez rûnîm malê ez ê bikim. Yani waya döndürê min de ez dixwazim ama yekê jî bikim baş e. Tişkî were bikim. Hela bin Jara de em serketinê bixwazin. Salê yek bide pêşiya xwe, salê yek çê dibin. Berger karkî pir zor e. Karkî pir evke yani. Tabii gelek Kurdiya xwe jî baş bû. Lebelê cergê ez dixwînim. Çünkü ez zimanê me Kurdî heya ez 7-8 salî bûm ez Türkî jî mizanim. Hew zimanê me Kurdî bû. Ji bo re wexta tu qala tiştê dedî diyalog heye li wir dipeyivin. û tu gelek jî dibe min not kiribûn niha nizanim ku ye. Dibe mesela baran şil dikin, zanim çer dikin. Ez wana giş de heşê me. Çünkü diyam wanî dipeyivî. Zane dedi peyv henin nav Kurdî. Wek marayê dibe ji bo însanekî ne baş mesela. Te jî pir xweş gotin nav romana te henin. Çer dike hafıza min nûh dike. Wana tê heşê me. Diyamî çû rahmetê tabii zûdeyê ez bêkî pîr napeyvim. Wap kelimene nayê heşê min. Ji bo re tu çî dike, tu alîme jî dike. Pirsek hebû İbrahim Genç pirsek pirsiyê dibe çawa romana Kurdî da asta navnetewî de yî dibe ji ber ku zimanek netewî tuneye. Zimanek netewî îro mixabin em bûne sê-çar perçe yani kurmancî bi serê xwe em bêjin bî wek zimanekî bi serê xwe gramera wî heye bi serê xwe li hev kiriye. Bir standart yani standartekî çêbî soranî jî li başûr bi serê xwe bir standart bûna wî çêbiye û Büyüya wê dinivîsînin ew jî Kurdî ye, kurmancî jî Kurdî ye. Dakikî standartbûna kurmancî ji sedî nod û neh êdî nivîskar li hev dikin.
yani sedi yek du kemani hebeci evji embejin du Kur'an'ı da ji kemaniye yan çapkın. Evet, ja Jikek İbrahim Rabejim her romana te nefsandın nabeku da astaki gelek bilinde be. Embejin de Türkiye'de ji salih hazar roman te nefsandın juana 4-5 hep. Yani ilser Bejin gedminin. İlser Bejin gedminin deminin. De Kurdi de ji yani salih 45 bakır belki 7 roman te nefsandın iro. Fakat gavatül Bejin gehi ne de hep minin ve juan yek bemine. Deve ev mühim be. Hin ev kek meçe nebi. Paşkhana ki meçe be. Sergo ek meçe nebi. Dipi sala de çiçe be yani. Fakat denevisinin gelek kurtun o heviyamji juan heye emneke min yani. Ezbiya bejim. Zaman per hoş. Ev yani standart buyuna kurmancı vakta veya devişi yani her çar deboktu yek standartizasyon da fikri yani çaba da fikri yani mesela her çar karı yani standartek navkuda çekin ne mümkün yani beri vakta devlet nuçe bun eğer hamud nav sinorak de buna devlet ekvar hebuna ve zarava ekce buna fermi edine hediye vanda buna le iro em her yek de nav sinorak tane fakat kurmancı Bakur Rojava lehev dikin Sovyet lehev dikin kurmancı İran lehev dikin kurmancı dinav xoda bir standart tuak zamanek Sorani dinav xoda bir standart Zazakici dinav xoda standart buna üçevi Zazakici heye İja em karın jivana rebejin çi koma zamanı Kurdi yani Kurdi jor vak sivaneke evana her yek zamanek bin zamanı Kurdi dene. Yani Tudben ne diyalekti ne lehçeyi? Na bunu zaman değil. Her yek biseri xub bunu zamanek yani. Herkes gramer avi ceheyi, ferhang avi ceheyi. Fakat dibin koma Kurdi yani zamanı Kurdi. Evet. Sivan Kurdiye dibin uydu embejin se zaman irohane. Gorani ana kals biye. Fakat Zazaki kurbancı sorani biseri xu her yek vak zamana kedi. Deyi emnikarın her siyah behevre ev bikin zamanek yani. Evet. Tabii tedisa ev ki xu tliya xu nav kula mozen kır yani. Yani tüdbeji zaman bu ne? Devok ne? Di standart ne kadar standart be? Tişki enteresan yani yani kovarey me derketena ez rojnamevam bu ama diya bu ev çıdbejin manşet kek Kemal Tolan tişki depirset ve Kemal Tolan ez bejim Slav dikim Slav ve hürmeti gujera peşkeş dikim ama romanı da yani evkeye illa tu çavkani bedi yani evke style romanı da tişte ser ezidiya romanı da benevisiye şikasti de من gelek ki nivîseyî sûd wergirtine. Ew dixwaze ev diyar bibe em bi kêfxweşî nivîseyî dixwînin xebatê wî li ser êzidiya dişopînin û ji bo me jî dibin birgeh. Silav ve hürmet şirin. Yani bernameya ser êzdiyan çê dikin çarpel medyayê pir baş e. Pir xweş dimeşe jî. Okey. Fatma Xan? Erê migo ez dixwast hevekî ser şikestî em bipeyvin. Çawa yani tekirî wek du kes. No berê Fatma Xan berê wê yani mesela tedikot ev narrative yan jî romane em çava binav bikin. Çîroke.
یک قهرمان هیه ایسای میرزا قهرمان رومان هیه دفتر باوی هیه دفتر باوی جی من هنک بیار دانه گویا آوای دو قهرمان چه بونه آبو لاو yani dema beri aydi bav dibe Mirza İbrahim dema haji dibe İsa Mirza yani do kahraman behevre dimeşid romanede evji evke yani tarzek romaneyi yani yemdejim var dimeşine mesela Mirza İbrahim günde xwe dimîne kusa dikişînin pir eziyet dikişînin dibîne bavî wendat bi apî giştê kuştin ya xwe tenê dimîne evîndara wî tê kuştin ew jî dur di zarewan çê dibe li wir dimînin lebelê dibînî gelek însan derdikeve direvin şûra mecburî ew dernakeve yani dimîne ez bêjim sebeb çi ye yek jê ez behsa viya jî bikim Mirza ji gund reve dostek wî êzîdî heye navê Mirzayê Kalo ye Mirzayê Kalo di bîrê de mehek wî vedişêre lê xwedîtî dike paşê vedgere gund ew jî nebiye yani diya wî û xaltî wî jî saxin diya wî xaltî wî jî saxin ji ber çi saxmanı xwehavêtine hewşa mala Emînê Perîxanê yani êrişkara neçûne ser mala Emînê Perîxanê Emînê Perîxanê pir xurt ve çaxê êrişkar neçûne ser wê ji ber wê diya wî û xaltî wî heta mirinê di mala Emînê Perîxanê de di mala wan de wek xizmetkar mane ji tirsa pir zêde derneketine derve Mirza İbrahim çima neçûye Emînê Perîxanê neiştiye ji ber çi neiştiye osta bîye çünkü li 1915 de osta tev reviya neman osta peki karê hesin dikirin karê xeratê dikirin karê dîwara dikirin tev çûn dewra wê çaxê de li Mêrdîn gava ostakî lazim bûna diçûn ewkê dihanîn bin xetê dihanîn osta nemabûn Ermenî û Suryanî tev wê hêlê de çûbûn ji ber ku Mirza jî ostayekî baş bû Emînê Perîxanê lê xwedî derket neişt kes wî bikuje û dilwê dirê dema heta Emînê Perîxanê mir jî yani li hevdora wî bû mir kuştina Emînê Perîxan jî wek destana bû tabi ew hebû û tu qala çîk dikim dedît Mîr Bedirxan ew jî navê talanê Cenevsaydê cî girtiye min nizanî bû xwe min bi vira fêm bûm ez vêm rast yani kare bikin yani di dewra Mîr Bedirxan de nüfusa Gerzan nêvî bû eger milyonek bû hat 500,000 Êzidî û Suryanî qirkirinek pir zêde dîtim di dewra wî de ev di dîrokê de hene ev tiştî yani yekê dîrokê bixwîne van tişta dibînin şwe di dewra wî de Nastûrî jî yani gelek zulm dîtin ê hala Heqariyê fakat ê Gerzan jî pir dîtin ê Gerzan mesela gelek keç û jinê wan dibin difroşin Suryanî xwedgînin Ewropîya dewletên Ewropî zor didin Osmaniya ku ev jin û keçê wan paş te wergerînin Osmanî jî zor didin Mîr Bedirxan ku vana paş te wergerîne di tarîhê de yani gora tê nifsandin çend heb paş teyê Suryanîya wergerandine de êzdî çikî sebabê xwe diçin yani dema yani coğrafyayê Kurdistan mezedekî li Bakur êzî pir bûne mesela berê ha êzî pir kemin yani
dema Selahattin Eyyubi pirbûne dema evkê çîrokane evdalê zênikê ne evkê ye çîrokê da Denkmêjê Sürmelî Mehmet Agayê yani komên ezdî pirin mesela erê evkê askerê êzidiya jî bi Sürmelî Mehmet Paşa re diçin şerê evkê Mehmet Ali Paşa Layî İbrahim gava İbrahim Paşa tê ser Osmaniye asker berevdikin Sürmelî Mehmet Paşa jî hin orduya wî de êzidî jî gelek bûne êzidiya jî bi xwe re dibe Xozanê Xozana Adanayê li wê dirê şer dikin li wê dirê yani tabi merim ser bana bu fikre ser bana münakaşa bike ser bana ek bike ez dibêjim baş e yani ji bo ev kirina yani ji bo bingeha netebe perverî jî tiştekî baş e yani biya münakaşa kirina ya belê yani ama netebe perveriya xwe li ser millet çêkin li ser qewmiyetê çêkin li ser ziman çêkin ya jî em ê li ser oldariyê çêkin divê em ya ji hev biqetînin yani çünkü Kürt ez dibêjim ser ax çêkin Şafî ne Henefî ne Alevî ne Êzdî ne Yarsanî ne yani nabe tür ser oldariyê çêkî yani divî warî de başûr jî rehne bike yani hikûmeta başûr hîn jî qîmetek mezin neda Êzidiya yani di diyaneta wan de cî nadin Êzidiya yani wan tüm gayri resmî hesap dikin yani tamam awilî wek endamekî wan parlamento hebû piştî wê yani hebe jî okey yani gotina wan derbas nabe yani mesela ji bo wan televîzyona çê nekirine yani televizyona kurmancî ji bo êzidiya li wê dirê çê nekirine yani daha televizyon wê dirê hene yani elfaba başûr a kurmancî hîn bi tîpên îngilîzî tê nivîsandin elfaba celadet hîn qebûl nekirine yani rexneyê melser wan pirin yani başûr tabii yani başûr yani İran û Türkiye li ser evkê dilîzin ser kararên wan dilîzin yani bi rastî kesin yani kesin ev lîstin jî hinak evkê wan em bêjin yani ser ziman mesela kîjan tîpê ziman ek bibin nav şoğlê de bûn nav perverde da bin hinak münakaşa çêbû ama ev nebû yani baş e nuka tabii ev tego zimanên cuda çêbûne evî xan evîn tetman hinkî ek bûye yani dibêje çawa yani tişkîber nabe tika dike em hev ji hev cuda nekin yani tu dibêjî ev cuda bûne ye aniha heval hinek siyasî difikirin divê gavan bêjin zimanê cuda sanki em ê ji hev cuda bibin yani em milletekin feqat sê zimanê me çêbûne îro ev rastiyek e lê em milletekin ruhiyeta me yek e yani îro zazakî xeber dide ez jê fehm nakim yani belkî hûn jî fehm nakin Stefan kirin yani eger tu hêdî di ber xwe bidî fehm dikî yani soranî jî were ez karim ser 120 fehm bikim mesela yani îro tu bixwazî nexwazî soranî bi serê xwe bî zimanek îro tu romanê wan tu karî bigirî bixwînî ma alfabe neyek ew jî heye bibe latînî jî çima avesta romanê Bextiyar Alî dikir tîpê latînî werdigerînê kurmancî em hîna nû dixwînin em nikarin soranî bixwînin yani bi serê xwe divê em vê rastiyê qebûl bikin li gora wî tev bigerin soranî bi serê xwe îro bî zimanek kurmancî bî zimanek zazakî bî zimanek deyî her sê bi hev re nabin zimanek yani ew derfet ji destê me çûye ama em tev milletekin yani ev ya
iştek dine yani. Evet, rastı. Vak were dedi Toni Morrison's duhan veya iyice ezbem bir tercüme bu Amerika jinarreş pır teorisyen o romana iskare. Bir işte hoş gotu bu azu seydan peyvi bun ser. Dibe naha neviskar insan millete pır jan kşandi hatı be. وجهي أو جانو دردو كل ملتي خوا وقت ترجمة دكه لبلي بترجمة جنابي تاني ناس كنا فكري عدالة دي إنسانة زانه يعني مثلا الفرا وقتام veya خوند o Portugal'da مگو tam ورکری رجب دلدار yani runuşti insana şikasti hıstiye ortaya kulu derdevan der hıstiye o dibi tercüman şu bu ve mesela o çayto adaletçi duhaz mesela o taz mı duhan mı gerek işte yani veya zulüm düzane duhaza adalet şey bil ve dünya peyva Pascal ekriye veri servihin ki bu sekine bra evet peyva Pascal evi adaleta behez beçareye leheza be adalet zalime evet evet herde pebr lehdu digri eval peyam dişinen berivan dölger slav dikim peyam şandiye u İbrahim Genç disa goti bave nazir dibêje romana Kurdî tuneye em Slavê xwe ji bavê nazir dişînim ku wî bi xwe gelek romanên gelek asta wan bilind nivîsiye romanê wî jî gelek yani ev enteresan e mesela roman dinivîse ama dibêje romanê Kurdî tuneye yani yani xwe tune hesab dike ama em wî tune hesab nakin romanê wî gelek xweşin û gelek serketîne silav û hurmetê em jê dişînin Tu kîja çek nivîskarê Kurd hez dike roman dinivîsîne roman dinivîsîne Vallahi nivîskar ana gelekin eştere bêjim Baxtiyar Alî kêfam gelek jê re tê Ferhat Bîrbal kêfam ji romanê wî tê Helîm Yusuf romanê xweş in Hesenê Metê romanê xweş in Mehmet Uzun romanê xweş in yani gelekin yani romanı bisema gelekin davi romana vi davi hafsar bu ne Hasan ne pişti ve deftera sor ne bisi min deftera sor lafandi hafsar jiye bu pişti deftera sor ne bisi başa tu kijan international nivskar yani kepatate Tolstoy Tolstoy okey evet çünkü ez realist nivîsînim Tolstoy nivîskara ki gelek realist e Marquez nana Recep naturalist realizm jî derbastık Marquez jî kêfam ji nivîsî gelek xweş tê Marquez jî kalama Dostoyevskî jî pir sadeyî hevokî wî pir sade ne ez heyranê hevokî wî me pir sade û kin dinivîsîne yani nivîskarî ew e dime beri awi idiot yani aptal çi muya xwandı bu Türkiye budala wergerandine wani wergerandine evet okey Fatma Khan presente Persemiz tene serve Portugal bile pırı böyle naha da defter çava taşvar keşifkir ya ji dedi yek İsa'e Mirzat Bey o Mirza'ya İbrahim ji defteri من بخص سيوران دو دفتره يعني او دفترك خيالي البت يعني فقط او بوير چيبونه او بوير چيبونه جبون نقل كرنه ام بيجن علاوك اراجك ابورك لازمه من ده شي خود او دفتر چيكر بساوي دفتر جيات خونده كار لبلد چاته وقتا مخلص كر
Daha İsa û malbata xwe Diyarbekir terk dikin divê herin Ewropa. Deftera xwar nabe. Defterê bavê xwe xwar nabe. Rahabekî işte bu geçer. Şu bir kere geçer. Ya belki mecbur kiri nexistî. Me gotî kavê çentekî bixwe dibe min navê defterê nexistî navê rast e. Ez dixwazim behsa ew kê jî bikim. Mala Cemîl Paşa. Erê Cemîl Paşa. Mesela wan û êzidiyên derdora Diyarbekir. Yani du gundê wan e, du sê gundê êzidiyan hebûn Diyarbekir, Yasîncixê û Baxşecikê û fakat hingî zor dan wan dehî reviyan yani. Ne salê kem? 85 de reviyan. 85 de reviyan. Min kilamek li ser wan hatî gotin xistî kitabê. Ahmed Cemîl Paşa çawa İbrahimê Aqo de kuştin. Dîsa Ahmedê Aqo heye li ber Minara Çarnik ciyê Tahir Elçî hat kuştin. Li wê derê wî jî dikujin. Yani wan bêserî dihêlin ki ji bo birevin yani. Îro em mala Cemîl Paşa rexne nekin dibe? Na. Tabii. Na mecbur be. Cemîl Paşa tiştê baş kiriye. Ekrem Cemîl Paşa tiştê baş kiriye. Ama mala Cemîl Paşa frene. Malbatek çil gundê wan Diyarbekirê bûn. Hepsxana wan Diyarbekirê bû. Yani malbatek mezin bû, ew bû. Fakat vê zulmê jî kirin yani. Divê pêşiyê ew bi xwe xwe rexne bikir ji bo van tişta. Ji bo millet berî em rexne bikin divê ew xwe rexne bikin. Rewşenbîrê wan xwe rexne bikin. Divan mesela de. Nêzîka Kızıltepe mala diyamış Kızıltepe'yi hin sala 1907 ama barbar çûn ser gundê Yezidiya o duşa kuştun revya tu asker polis kes tiştek nekir. O gundê ser gundê var kuştun. Tabii. Kiçu seri? Ez uyar baş. Yani diyamı pır kaldıkır. Yani çün seri kurmanj bun. Ne çün ser ezidiya. Kurmanj bu kurmanj Müslüman kurmanj. Yani kurmanca Müslüman. Kurmanca Müslüman çün ser var. Diyamı pır kaldıkır. Govana var bu yani normalde pır hat peyvandın ve mesele. Em van mesela rexne bikin êdî kurmac neçes ji ber dînî neçe ser kurmacektin. Yani kurmac Kurdek ji bo dînî wî li Kurdek dinê zulmê neke. Yana Kurdistan ji bo van tişta pir misayît e. Kurdê Müslüman heye, Alevî heye, Şafî heye, Henefî heye, Yaristanî heye yani bi vî awî bi hev kevin ji xwe qira hevdû bînin yani. Ji xwe anîne jî yani. Anîne jî. Gerek em mecbur kabul bık herkes. Bele. Vak seydaji go yani tu aha xwe em Kurdistan coğrafya ve temel bistine. Bele. Yani teva perveriya me gele li ser ax be yani. Ne li ser zaman û ol û. Bele li ser vê axê kî hebe divê hemwelatiyê vê axê be yani. Tabii. Evancı malevanı, mülkevanı, gündevanı, mavana kas Kurde Müslümanlık arıvanı runi canevan kinga bu fazla her talam bıkıcı yani. Yani devlet pişkiriye devantışta zaten dedi. Yani. Recep Ali Carus tişki pirsiye. Hele em li rejiyê bipirsin birabînin bayanî. Dibêjî em derketina Ewropa ji bo veje revşenbîrî çi feyda çêbûye? Yani van hevalê me derketin Ewropa bawerim ji kefa xwe derneketin. Yani ji mecburî ji bo nekevin hepsxanê, ji bo nekevin zîndanê derketin.
و لوی دری درفت دیتن دستاویتن قلمه تبجی سیاست مداری کف بون از بحثا سال نودی دکم ام بیجم محمد اوزن فرات جواری حسن مته وانی چون اوروپا و نویساندن وانا سیاست مدار بون لولات yani pişti çün Avrupa destavetin kalemi. O tabi yani lüedri derfet ki azadi ekditin kunu bisin. Le iro eğer emkarın lüvelate xu binefsinin havca nakem derkevin velat. Gava meraj rahi xu kut bebe ev ava te ser ruhi insan kem dibe. Yani çapa ruhi meral velat bimineci çünkü emhero insan ekdibinin buyerek dibinin, küçeyek dibinin, evana jibo nivîsame dibin bingeh, dibin temel. Yani livelat çetir nivîskarî. Ez vîya bêjim. Kek Recep, nuka livelat jî nivîskar pirin yani ji dervê pirtirin ez dibêjim. Dema Belê, anneha navenda nivîskariyê em bêjin Diyarbekir û derdora Diyarbekirê yani. Li Serhedê jî hene Batman jiyane, Merdin jiyane, Hakkari jiyane, Wane jiyane. Yani beri embejin Suedi, Stockholm'e hat İstanbul'e hat İroj İstanbul'e daketiye ser axa velat. Nivîskar ser axa velat tekune. Ma derik mesela gellek nivîskar derket. Bele derik yek navendin mühim ye nivîskariye ne yani. Hoş derivîsîne. Nukat ev yani hele ki asimilasyon nav Kurdan da pir xurt e. Yani xel edî em bêjin jin edî Kurdî napêbin yani. Bi zarokan xwe ra jî Kurdî ek nakin. Hêla din jî revşenbîrên Kurd jî zêde bûne. Yani entelektüelên Kurd jî zêde bûne. Evê xwende, evê kitap dinivîsin, makale dinivîsin. Yani beri mesela embejin revşenbiri bin siya hezin siyasi de bu. Naha derveyin siyasi hezeki revşenbire xurt derket yolu. Tu biya çaba dinirxini. Yani ne siyasiye ne persek siyasiye ni biya ne yani geleme lepeş siyasete yazıya bejim. Geleme lepeş siyasete. Siyaseta Kurdi xatimiye. De Kurdî de îro nifşenû êdî Kurdî nizanin. Yani mînakek ez bidim du jin li kelek hev dimeşin di her destê her yekê de zarokî wan ê heft heşt salî her du jin bi hev re Kurdî dipeyvin gava difitilin ser zarokê xwe bi wan re Tirkî dipeyvin. Yani rewşa Kurda ana ev e. Okey yani mesela evet siyasetê ya embejin xurtbûna devletê yani. Yani xurtbûna teknolojiye, devlete yani her tişt. Bi serketina proje İttihat Terakî. Müsaade xwast tiştek got ne jin tenê zilam jî were ma bav zarê xwe eri nana yani galet bê kirin tu zane jin zilam ferq nake her du jî wîsane. Di nav xelkê de Kurdî kêm dibe. Fakat di nav kesên dixwînin de di bajara de Kurdî piçek zêde dibe. Zêde dibe. Yani ona rewş wîsayê. Yani ev tişkî em bajara te got Kurdî hîn zêde dibe. Yani ciyê zanîngehlê ciyê di nav xwendekarê zanîngehê de Kurdî zêde dibe yani. Yani xwende nav xwende de Kurdî zêde dibe nav hem Kurdî nav xelkê cahîl de kêm dibe. Evet. Yani dersê zimanê Kurdî heye li wira. Tedît mekteba dibên wek ne mecburî ya eger telebe bixwaze karin dersê zimanê bistîne. Çawa Diyarbekir dişuxole veya. Valla hinek embêjin saziyê sivîl pêşengiya vî karî kirin yani li gor 10 salê berê îsal zêde bû. Lê dîsa jî sîstem nahê li bişoxile.
gava yek zarokê xwe dibe dibistanê pêşî lê digre dibe mabosteyê Kurdî ji xwe tuneyê yani dersek dinê pê de qebul kirin ji bo ew jî zarokî Ewlê mektebê bixwîne bi müdür neke bi qirka hev qebul dikin însanê ancak ekî bi zora xwe yani bi zanebûn bive qeyd dike vîya wî yani zêde feyda wî tune ye wisa bêjim yani li ser kitêbê pirseye Fatma Xan ناولما وقتا ما يعني برس هادن تابي ده وقتا ما تجابو از دبي ve çağı yani em kek Recep bipirsin yani tişteki men ne pirsi Metiştekin sohbet nekir valla ama ev kime saat ki bu ye saatek bu yani saatek bu ye o persen evke kunji da صام أنا برتقالة نهدر دكابة هلا حبكي قلاوي بك خير أخو باش باش السلام يقول عزيز حجوز دمر دكم بيام شاندي كتابة من نور رومانك قهرمان جن تبرج حسبكي جن شوا دوان سالن داویه ده ام بجن کارمند دولتی و کوزمان چاوشو انظام چه تجاوزی کشمش متکن کچک بفکره راد و بدوان حیفات که وانا یکو دبینو دکجه تکنولوژی بکارد که او دکه رومان گوسایه بیجان قهرمان گوسایه به طایبتی جنه پر حسب کن ناوی رومان هجایه بیجان بیجان رژی ama dest rejiye da ev kebu ektikarın resmi ev kitabı deyinin ser ekranı baş be بیجان دست ev de hebu dest rejiye da hebu ya no ev bu ev du gazaleki yani Jean Tuneye Bejan Jean Bejan Jean Tuneye Jibo jiyanek Bejan Ali Jibo jiyanek Bejan evet kitap Nuh derket ya ev derkebe ya yani Van Roja derkebe Patlayı yan Bejan Tüsalı ama roman dinivisi kek Recep Mijar pırın çarpıkın destemici kalem digre mugaz benefsinim. Valla tibaştaki yani tijiri cihati eyvallah. Ez dixwazim medya kitap evi bi Selahattin jî spas bikim ew Pirtûkê Kurdî difroşe û li İstanbul ew wek merkeza Kurdayê Kingas her Selahattin emcer selam dikim dostekî min ê hêjayê van roja pirtûkxaneya xwe cî wî diguhere derbasî ciyek nû dibe em serketinê jê dixwazin li İstanbul elbet bingehekî baş e ji bo kitabê Kurdî li her bajarî cê wisa hene Diyarbekir, Mêrdîn, Batmanê, Wanê yani hene spas dikim ji bo wan xizmetan wan dişa gelek spas yani tişkî heye tu bêjî te hûn veya pirs nekirin ez dixwazim ser viya jî bisekinim serketinê ji bernameya we re dixwazim gelek spas yani hêvîdarim eger em sağ bimînin hîne ez ê gelek romana binivîsim hêviya min ew e gelek spas eger xwendevan pê dilxweş bin ew jî kêfxweşiya me ye yani Valla ez bi dilxweşî dixwînim kek Recep Fatma jî dixwîne baş e em ê rejiyê xwe ra spas dikin ev jî îro
پر شغلین پر بدقت شغلین ام سپاسداری رژی خونه و اجی جه حبوت تماشاوان رسلاف دکم بطایبتی کسیم پیام شاندن و دبیجم بیواره باش دما و خوش به بله اگه ما پر ایشه اگ بون اکتیو بون تماشاوان ما ابجی پر خوش بو پر اکتیو بون پر سرخو کرن ام پر سپاس دکن ام نها هرن چای بخون و هنجی تماشاوان نجاب من خوشیه دا هونه به هلبسته کی تک رجب تخینه هونه ام ویا ام دینن سر گلک سپاس ایوار باش از وی هلبسته خو دیاری همو کچ خورتن کرداتک بای اوین درد و کله بسر مده پاییزانی پلم جارک جمن وشاند لبرلنگ یاره دانی اوین بخوا ایش و جانه هر دو چاویم کریه کانی دلم جناب سینگم درخست لبرلنگ یاره دانی بای اوین باران آنی بسر مده غما باراند پیلن غمان از گش کرم نابو دلم جبن هجاند اوین بخوا جاگره کت جالم دل شوتاند هشم جناب سرم درخست لبرلنگ یاره دانی